Em jî weka keçê ciwan di çanda hunera Sitiya Nexşe em li vê derê em komekê çêdikin koma Bêrîvan. Em kar û xebatê xwe meşînin ji bo 8 Adarê. Em meselen teqrîben ev dor du meh in em provê dîlanê dibin yanî folklorî. Em provê dîlanê dibin, em ê dûrka dibin, em ê şanoyê dibin. Meselen her tiştê giha ber destê me em bikaribin wî tiştî bikin. Em ser wî esasî em perwerdê dibin meselen perwerdê wan. Û rastî jî gelekî meselen xweş e ji bo 8 Adarê em kar û xebatekî dimeşînin ji bo 8 Adarê. Û niha jî em koma a strana a Bêrîvan em dibin teqrîben 11 stranin. Rastî jî ev peyama heke Rêbertî ji me re şandî jî rastî gelekî coşeka xweş bû jî. Meselen bi rojên me ber 8 Adarê ve çin em ê wê peyama Rêbertî jî em ê kin fikrekî ji xwe re û em ê pê em ê şahiya 8 Adarê meşînin. Bangawaziya me ew e her jineka Êzidî li bexçê Serokatî hadir bibe û em wê şahiyê hev re pîroz bikin û em şahiya xwe bigihînin Rêber Apo. Em şanoyekê hazirîn ji bo 8 Adarê. Li ser jinê re ka jin çend te'bê dibînê û ka ka da jinê çawa tê windakirin ka çawa mêr zilmê li jinê dike ser wê re me em prova dibin. Îsal peyama Rêber Apo em ê 8 Adarê bi kêfxweşî derbas bikin. Banga me awa jinên Êzidî hemû bên em bi hev re 8 Adarê pîroz bikin. Em ev du meh in em haziriya xwe 8 Adarê dikin. Em koma hêviya Şengalê ne. Me divê çend zarok û dayik û keç û xortên me hemû bêne baxçê Serok Apo. Bila bên me meyze kin em ê dûrka bêjin. Ev du meha em hazirtiyê dê heştî adarê dikin. Em deh keçkin em em ê dûra derkevine ser sahnê ji bo heştî adarê. Ev koma me koma Hêviyê Şingalê ye. Em hazirtiyê dê heştî adarê dikin. Ev du meha em hazirtiyê wên dikin. Em ê ev ê dûrka bijin li baxçe Serokatî bila zarok bên hemû li me binêrin û min divê çend zarok hemû bên li me binêrin.